Metirsî li ser Iraqê hemî ya hey. Ser navçê hemî ya hey. Ne bes Herêma Kurdistanê, ne bes Iraq eger sekeyne Îranê wez'ê wê vê gavê ge îhtîmalê gelek şê me xirabtir bî. Yanî ew ê hêzirtiyan vê gavê Tehranê şûrê veguhêzin ji ber hişkesaliyê. Serçawên wê yên ava vexwarinê hemî ji dest dayn. Fe Herêma Kurdistanê bi Iraq ve em hemî êk gemî de ku ew jî gorankariyên keşa wê gelek kar têkirina li me kirî. Vê gavê serçawên me yên avê kêm bûyn, serçawê dikanyayê kêm bûyn. Baran hema me dît li werzê 2024 2025 de çi baran wesa nehatin. Fe lewma vê gavê ew xezîna me ya bin erd ya ava jêr erd me me hemiya bi kar îna yan eger hemî nebî jî rêjeka mezin. Mesela vê gavê kabrayekî hinde cara mirov wekî dibêjin ser sorman bît baranek bê dibêj tiske hişke salî nema. Hişke salî ne ew e çar bihosta av erdî da çû xarê hişke salî ew e hind befr û baran bihên ku erd jî têr av bît û ew ava bin erda me bi kar îna jî careka dî bihête ve pirkirinê.